Li rêkeftî sêy meha heşta sala 2014 de çekdarên DAIŞ bi temamî kontrol li ser bajêrkê Şengalê kir û hemî komelgeh û nahiyên derdorên wê. Lewma bo sedema kuştin û serbirîna bi hezaran Kurdên Êzdî. Her wesa di evê karesatê de bi hezaran xelkê sivîl kete serê çiyayê Şengalê. Hinek ji wan ji birs û têhna da canê xwe ji dest da. Li ewî çaxî çend kesek hebûyne ku berevanî ji çiyayê Şengalê dikirin. Lewma niha wesa dihêne niyasîn bi mêrxazên çiyayê Şengalê. Em ê mayne wekû neferê domahiyê ku Şingalê derketem û ew jî taban ez li serê çiyayê Şingalê mam li gel komeka pêşmerga ji bo hindê çimkî me biryara xwe da ku em li wê rê bimînin ji ber hindê wî serdemî taban her ez fermandê hêzekê bîm ku ew ji ser bi zêrevaniyê ve bî me bi rastî me got madem ku ev e Ma wê 70 sala ku nav da hêza min li vê mihweriya bi rastî min nexweş dît ku ez vî xelkî bihêlim. Hemû sêb zehmet e. Bi Xwedê me jî behweriya xwe ne ne bi qeweta xwe û ne bi silehê xwe anî. Silehê ba me ez me dibêjime te ba me sileha a qewîtirê a mestirê ev doşka 23 bû û doşkeka 12 bû silehê di xefîf bûn. Birno bûn, reşaş bûn, cîsî bûn ev silehê di xefîf li ba me bûn. Kitinî arpêca bûn. Me behweriya xwe bi Xwedê û Tawisî Melek anî û qenaeta xwe û dînê xwe û weke gotî mebdehê xwe me ne qena em ne bi qeweta xwe yanî bi mêraniya xwe ewa xwe sayîta Xwedê û van xorta û. Qasim Şeşo, fermandê fermanda Şengalê taybet bo Dengê Amerîka diyar diket ku çi layenên siyasî yan ku hêzên Kurdî li destpêkê xulçiyayê Şengalê nekir bo xudan. Ji bilî cengawerên Êzdî ji ber ku zêdetir ji 2000 cengaweran berevanî ji çiyayê Şengalê dikirin. Rast e ez bi xwe endamê leqa 17 bûm wî wextî, bes wextê me şer kir li hefteya berî de û da rûyê berî me bi navê tu partiyek ji me şer nekir bi rastî. Me piştî cenabê Serok Mesûd Berzanî pê hesiya qiyada partî ke nehu xortê Êzdiya Şingalê man û sos dan ku Tirka Şingal nedin. Cenabê ew emir kir doşkayên me re şandin divê her tişt daimen rastî bêjin. Doşkayên me re şandin, bêkesî şandin, qenasî şandin. Dê hête zanîn ku heta niha çi data û amarên fermî nehatine ragihandin derbarey karesata Şengalê. Belê bi gorey ewan amarên nefermî ku bi hezaran xelkê sivîl boye qurban. Rêkxirawa Yezde ku rêkxiraweka NGO ye û belgenama ji bo cînosayd nasandina karesata Êzdiyan xirvet ket, wesa diyar ket ku heta niha zêdetir ji 5000 kesan belgename li ser hatiye tomarkirin ku dikuştîne yan jî digirtîne. Kawa Umer Dengê Emrîka, Qeza Şengal, Mezargehê Şerfeddîn.